Dema xweş bibînerên hêja îro 15 tebax 2023 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja yek ji mijarên sereke yên ku welatên ereban dixe nava tevgerê ew ji rewşa li Filistînê ye ji bo vê yekê careke din lîderên ango serokên Misir, Urdun û Filistînê li Misirê civiyan. Lîderan bi awayeke giştî rewşa û aloziya di navbera Îsraîl û Filistînê de gotûbêj kirin lê hemwextî vê yekê yek ji rojeva sereke ya lîderên her sê welatan Danûstandinên di navbera Erebîstana Siûdî û Îsraîlê de bûn. Serokên Misir, Urdun û Filistînê ji bo têkiliyên Riyadê û Îsraîlê gotûbêj bikin li Misirê li hev civiyan. Li gorî çavkaniyên diplomatîkên Filistînê di civînê de asayîkirina peywendiyên Erebistana Siûdî û Îsraîlê yekem car ketiye rojevê. Serokê Misrê Ebdulfetah El-Sîsî, Qiralê Urdunê Ebdulahê Duyemîn û Serokê Filistînê Mehmûd Ebas di civînê de amade bûn. Civîn li bajarê Bendera Elemên hate lidarxistin û tê de têkiliyên di navbera Erebistana Siûdî û Îsraîlê hat nirxandin. Ajansa Nûçeyan a Fransî di nûçeya xwe de ragihand ku di vê lûtkeya sê alî de asayîkirina têkiliyên Erebistana Siûdî û Îsraîlê hatiye rojevê. Di daxuyaniya piştî hevdîtinê de Misirê diyar kir ku pêşî pirsgirêka Îsraîl-Filistînê hatiye gotûbêjkirin. Her wiha her sê aliyan jî biryardariya xwe ya ji bo çareseriya du dewletan û Qudsa Rojhilat bibe paytexta Filistînê dubare kirin. Balkêş e ku di daxuyaniya piştî hevdîtinê de behsa asayîkirina têkiliyên Erebistana Siûdî û Îsraîlê nehate kirin. Lê çavkaniyên diplomatîk ên Filistînî diyar kirin ku ev mijar di lûtkeyê de rojeva herî girîng bûye. Heman çavkaniyan destnîşan kiriye ku di civînê de hewldanên Amerîka yên ji bo asayîkirina peywendiyên Îsraîl û Erebistana Siûdî jî hatine nirxandin. Yek ji welatên din yên li Afrîkayê ku li bakurê Afrîkayê di nava aloziyê de ew jî Lîbya ye her çiqasî di nava demên dawiyê de bêdengî hebe lê careke din li paytexta Lîbyayê şer pêk hat. Ji ber şer û metirsiya heyî perwerdeya li zanîngehan û ezmûnên xwendekaran hatin rawestandin. Li gorî daxuyaniya li ser malpera Tora Civakî ya Zanîngehê, Rektoriya Zanîngeha Terablosê ragihand ku roja sêşemê xwendina xwe ya li ser perwerde, ezmûn û karûbarên rêveberî rawestandiye. Ji aliyeke din ve berdevkê Firokexaneya Navdewletî ya Mitîka ragihand ku ji ber aloziya di navbera wan de çend kampanyayên asmanî firokeyên xwe ji balafirgeha navdewletî veguhestine balafirxaneya Misrata. Li hin deverên paytextê di navbera hêzên Rada û Yekîtiya Hêzên Netewî de şer derket. Şer li nêzî navçeya Eyn Zara ya li başûrê paytextê didome. Li gorî şahidan wesayîtên leşkerî yên her du komên çekdar li navçeyên Selahedîn, Eyn Zara û Tirk El Şad ên paytextê bi cih bûne. Têkildarî mijara kuştin û birîndaran agahiyên berfireh nehatin parvekirin. Her wiha têkildarî nakokî û sedema wan hê jî Hikûmeta Yekîtiya Neteweyî û Desteya Serokatiyê ti daxuyaniyek nedaye. Li Terablosa paytexta Lîbya yê 28 ê Gulanê di encama binçavkirina rayedareke komên ewlehiyê yên navborî de di navbera aliyan de şereke demkurt rû dabû. Belê Rûsya di êrişên xwe yên li ser Ukraynayê de bi israr e lê di armanca êrişên vê carê de bajarên li aliyê rojavayê Ukraynayê dikeve bûn armanca êrişên Rûsyayê. Artêşa Rûsyayê ragihand ku wan tevî bajarê Lîvev yê stratejîk çar herêm kirine armanca êrişan û bi mûşekên stratejîk êrişî wan hatiye kirin. Hemwextî van êrişan Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky jî li herêma Donetskê serdana leşkeran kir. Rûsya rê nade Ûkraniyan ku bifikirin şerê li welat bi dayî bûye. Artêşa Rûsya di saetên derengiya şevê de êrîşî Lvîv, Dnîpropetrovîska, Volîn, Çarkasî û herêmên wê kir. Serokê Rêveberiya Leşkerî ya Herêma Lvîv Meksim Kozinîskî li ser hesabê xwe yê medya civakî daxuyaniyek da. Kozinîskî diyar kir ku parçeyên mûşekê li du avahiyan ketine û wiha got, Di van malan de şewat derket, xisar çêbû welatî hatin veguhestin. Birîndar hene derbarê miriyan de agahî nehate bidestxistin. Rêveberiya leşkerî ya bajêr jî îdîa kir ku li herêmê heft mûşekên kroza hatine xistin. Di daxuyaniya Fermandariya Hêza Hewayî ya Ukraynayê de hate ragihandin ku danê sibehê de Rûsyayê bi mûşekên hewayî û behrî êrîşî Ukraynayê kiriye. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku hat tesbîtkirin ku 28 mûşekên kroz hatine bikaranîn, ji van 16 hatine bêbandorkirin. Li aliyê din navenda werzîşê ya bi navê Metor di êrîşa mûşekê ya li ser bajarê Dnîpro de zirar dît. Li navenda ku xebatên rakirina parçeyên hilweşiyayî dewam dikin, hat dîtin ku di encama ketina mûşekê de çalek çêbûye. Hêjayê gotinê ye kargeha çêkirina beşek ji teknolojiya moşekan li pêşberî navenda werzîşê ye. Di êrîşa li bajarê Dnîpro de di encama êrîşê de du kes birîndar bûne. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky ragihand ku ew serdana yekîniyên leşkerî yên li herêma Donetsk şer dike. Zelensky di peyama xwe ya li ser kanala Telegramê de diyar kir ku li herêma Donetskê li baregeha leşkerî bi leşkeran re hevdîtin kiriye. Zelenskî anî ziman ku wê xelatê dane hin leşkeran û wiha got, Her tim wêneyekî giştî ya rewş û raporên leşkeran ji her alî ve tê. Lê girîng e ku raste rast bi leşkeran re li ser ezmûna wan ya şer were axaftin. Îro me bi eşkereyî behsa kiryarên xwe yên êrîşê, şandina artêşê û derfetên fermandaran. Zelenskî herî dawî dawiya meha bihurî de serdana leşkerên Ukraynayê yên ku li herêma Donetskê kiribû. Li Komara Daxistan ya girêdayî Federasyona Rûsyayê ye li navenda benzînxaneyekê şewateke mezin rû da di encamê de herî kêm 35 kesî jiyana xwe ji dest da. Li taxa Makçakalê ya paytexta Komara Daxistanê li stasyoneke benzînê teqîneke dijwar pêk hat û şewateke mezin derket. Li gorî bîlançoya ku Wezareta Rewşa Awarte ya Rûsyayê daye, herî kêm 35 kes mirin û bêtirî sed jî birîndar bûne. Hate ragihandin ku sedema şewata ku şevê din pêk hatî hîna nayê zanîn. Rêveberê Daxistanê Sergey Mlikov ji malbatên kesên jiyana xwe ji dest dane re sersaxî xwest. Rêveberan diyar kirin ku ji bo malbatên kesên mirî wê alîkariya madî were kirin. Şaxê herêmê yê Komîteya Lêpirsînê ya Rûsyayê ji bo tespîtkirina sedema şewatê lêpirsîn da destpêkirin. Li gorî lêkolîneran şewat di dema karê temîrkirina wesayîtan de derketiye û piştre jê teqîn pêk hatiye. Her wiha ji ber vê bûyerê xisar li avahî û wesayîtên li derdorê jî bûye. Belê bînerên hêja li cîhanê şewat û her wiha felaketên xwezayî di gelek waran de li hin welatan bûye sedema jiyan bitavize li Dewletên Yekbûyî Amerîka û taybet li Girava Hawayî şewata ku heyî hîna dewam dike û heta niha jimara kesên ku jiyana xwe ji dest dayî nêzî sed kesî bûye. Li aliyeke din li Hindistanê ji ber şemitîna axê û li Japonyayê jî ji ber bagera dijwar jiyan gelekî zehmet bûye. Pîlançoya şewata li Eyaleta Hawaii ya Dewletên Yekbûyîn Amerîka her diçe girantir dibe. Waliyê Hawaii Josh Green diyar kir ku ew li bendê ne ku rojê di navbera 10 û 20 cenazeyan de bibînin. Ji ber şewata heyî heta niha 99 kesan jiyana xwe ji dest daye, 1300 kes jî winda ne. Green ragihand ku dibe heya deh rojan xebatên lêgerînê bidome. Tîmên lêgerînê ji bo lez bidin xebatên xwe 20 kûçikên keşfeyên din jî anîne herêma şewatê. Lê heta niha tenê 25% ji herêmê lêgerîn tê kirin. Hat destnîşankirin ku tesbîtkirina cenazeyên şewitê jî dibe ku demekî dirêj bidome. Li gorî çavkaniyên herêmî dibe ku jimara miriyan gelekî zêdetir be. Ji ber ziyana şewatê niha li giravê bi hezaran kes bê mal mane. Hemwextî şewata li Dewletên Yekbûyîn Amerîka li Hindistanê jî barana Mosonê rê li felaketê vekir. Li herêma Hîmalaya ji ber barana zêde lehî rabû û ax şemitî. Herî kêm 65 kesan jiyana xwe ji dest da û 13 jî winda ne. Her wiha gelek mal di bin avê de mane û jiyan teviziye. Gelek dibistan û saziyên din yên perwerdehiyê hatine girtin. Gelek kes ber bi herêmên ewle ve hatin veguhestin. Li aliyê din bahoza ku hemwextî baranê hat, ziyanekî mezin da çandiniyê. Li Hindistanê ji ber baranên mosonê di navbera du hefteyan de bêhtirî sed kesan jiyana xwe jê dest da. Li Japonyayê jî ji ber barana zêde û bahoza Xanûnê 20 kes birîndar bûn. Bahoza Xanûn ku danê sibehê xwe gihanda nîvgirava Kî li gelek deverên welêt qelibî. Rayedaran ragihandin ku ji ber bahozê bi tevahî 20 kes birîndar bûne. Li seranserî welêt 800 seferên hewayî û trênê hatine betalkirin. Bêhtirî 30,000 mal bê kehreba man. Ji ber bahoza Xanûn a ku nêzî du hefte li Japonyayê bi bandor e, heta niha du kes mirine û 60 kes jî birîndar bûne. Li gelek deveran zirarên madî çêbûn. Piştî du salan bi Talîbanê re li Efxanistanê xizanê hejarî û li hemwextî vê yekê jî hêrsa ji welatên Rojavayê heye bi taybet di walê azadiya jinê de her ku diçe zext zêdetir dibe bi gotinekê jinên li Efxanistanê weke ku dibêjin ew xwe di nava kabûsekê de dibînin. Du sal di ser desthilatdariya Talîban a li Efxanistanê re derbas bûn. Tevî ku ji ber şerê Okrayna û krîzên din ên navneteweyî, Efxanistanan êdî cihê xwe di rojeva giştî ya cîhanê de nagire jî, lê bûyerên piştî 15 Tebaxa 2021 an rû dan hîna jî tên bîranîn. Ketina çekdarên Talîbanê bo Kabîlê, reva Serokkomarê wê demê Eşref Xanî a bi balafirê, panîka koalîsyona navneteweyî ya bi piştgiriya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, leza derxistina leşker, diplomat û karmendên xwe bi balafiran ji welêt. Pêvajoya bidawîkirina destwerdana leşkerî ya ku Amerîka bi hinceta têkoşîna li dijî terorê piştî êrîşên 11 Îlonê dabû destpêkirin û vekişandina leşkerên xwe piştî 20 salan ji bo hevpeymaniya Rojava weke şikestineke mezin bû û ev pêvajo ji bo gelên Efxan bi taybetî jin û keçan bû destpêka qonaxeke din a tarî. Lê Talîbanî bi qedexeyên ku du sal in ragihandiye, maf û azadiya jin û keçan ji holê hat rakirin. Piştî 20 salan jinên Efxan careke din ji jiyana civakî saziyên perwerdehiyê û bazara kar hatin dûrxistin. Talîban piştî ku di sala 2021 an de dîsa dest bi desthilatdariyê kir, mîna salên 1996 an û 2001 an guh neda azadiya jinan. Ji wezîrên berê yên Efxanistanê Doktor Allama Allama ya 59 salî dibêje, Tu cudahiya bingehîn di navbera Talîban. 2021 û yên 1990 de nîne. Tenê ezmûna wan zêdetir e û bi hişyarî tevdigerin. Di nava du salan de Talîbanî 51 waran de qedexe ji bo jinan anî. Wezîra berê Alaman niha li Almanyayê dimîne. Civaka navneteweyî zêdetir balê dikişîne li ser rewşa jin û keçan, rêxistinên alîkariyê diyar dikin ku divê krîza aborî ya li welat neyê paşguhkirin. Rêxistinên alîkariyê yên navneteweyî hişyariyê didin ku li welêt di du salên dawî de xizanî zêde û krîza mirovî kûrtir bûye. Berdevka Rêxistina Alîkariyê ya Komîteya Rizgarkirina Navdewletî li Kabûlê Semîra Seîd Rehmen got, Her çend li welêt pêwîstiya 28 milyon kesî bi alîkariya mirovî heye jî lê alîkariya darayî pir kêm e. Berî bînerên hêja serê serokê berê yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump ji belayê xelas nabe, herî dawî têkildarî Trump doza çar emîn hate destpêkirin. A nasty, nasty guy. He's a liar. Get him out. Get him out. Li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê mijdara 2020 an hilbijartinên giştî pêk hatin. Namzetê Komargiran Donald Trump yê serokatiya welat dikir ji bo careke din hilbijartinê qezenc bike zexta li ser rêveberên eyaletê zêde kirin. Zextên li ser rêveberên eyaleta Georgia ya wê demê rê li ber doza çaremîna li dijî Trump vekir. Encamên hilbijartinên serokatiyê yên 2020 an li eyaleta Georgia weke hev derketin. Trump saetekê bi telefonê bi wezîrê eyaletê re axiviye û ji bo serketina xwe zexit lê kiriye. Ev qeyda telefonê ya Trump dibêje 11780 dengan Ji min re bîne. Niha ji bo wî rê li ber pêvajoyeke zehmet vekiriye. Di encama du caran jimartina dengan de encamên hilbijartinan li eyaleta navborî li berjewendiya serokê niha yê Demokrat Joe Biden bû. Di çarçoveya lêpirsîna tepeserkirina saziyên dewletê yên li Georgia ji bilî Trump li dijî 18 gumanbaran îdianame hatin amadekirin. Hat ragihandin ku di nava Bergumanên ku ji bo wan îdianame hatiye amadekirin de, Sekreterê Giştî yê Qesra Spî Mark Meadows û parêzerê berê yê Trump Rudy Giuliana jî hene. Serdozgeriya Komarê ya Georgia ku ji dozê berpirsiyar e ragihand, ji bo serî li dozgeriyê bide, heta 25 ê Tebaxê dem hatiye dayîn ku serokê berê Trump doz veke. Serdozger Fani Wills ku îdianame amade kirî got, Ez heta 25 ê Tebaxê danê nîvro muhletê didim gumanbar ku bi daxwaza xwe serî li dadgehê bide. In a criminal enterprise in Fulton County, Georgia and elsewhere. Di civîna çapemeniyê ya li ser mijarê de Serdozgeriya Komarê jî ragihand ku armanca wan ew e ku herî dereng di nava şeş mehan de dozê vekin. Belê li welatê Ekvadorê ku li Amerîkaya Latîn e siyasetmedar bûne hedefa komên çete û tenê bi nêzbûna hilbijartina li welat re sê siyasetmedar heta niha hatine kuştin û namzetên serokkomariyê ji li wê yekê mikur tên ku welat yekem car e ku ew qas dibe sedema cihê metirsiyê. Bîdro Briones yê ji lîderên Partiya Şoreşa Welatiyan ya Serokê Berê yê Ekwadorê Rafael Correa bû, di êrîşekî çekdarî de hate kuştin. Çapemeniya Ekwadorê ragihand ku Briones di mala xwe de hatiye kuştin. Her du kesên êrîşkar jî bi motorsiklêtê reviyane. Bi nêzîkbûna hilbijartinên serokkomariyê re ev siyasetmedarê siyemîn e ku tê kuştin. Namzetê serokkomariyê Fernando Villavicencio ku bi gotinên xwe yên li dijî gendeliyê dihate naskirin du hefte beriya hilbijartinê hat kuştin. Endama Partiya Şoreşa Welatiyan Luisa Gonzalez a ku tevlî hilbijartinên serokkomariyê dibe li ser medyaya dîjîtal peyamek parve kir û got. Ekuador serdema xwe ya herî bi xwîn dijî. Şaredarê Mantayê jî di 26 ê Tîrmehê de hatibû kuştin. Heta niha di nava sê salên dawî de li Ekuadorê bi hezaran kes hatine kuştin. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.